Jinehê cotmeha borî ve li her yek ji bajarên Serêkanî û Girêspî grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê ve dest bi binpêkirin û talankirinê di derheqê welatiyên deverê de kirine. Jêderên xwecehî ragihandin ku grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê ve li gundewarê Serêkanî dest danîne li ser berhemên genim yên welatiyên gundên dest li gundewarê Rojhilatê Serêkaniyê ku berhemên çandiniya wan difroşin bê ku li xwediyê zeviyê vegerin û bihaneya zekatê gujmek ji pereyan ji xwe re dibin û yê din radestê xwediyê zeviyê dikin. Her di heman derbarê de grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê ve li her yek ji gundên dest û Etiya derî û pencerê malên xelkê didizin. Li gorî jêderan ku her heftî welatiyên deverê gujmek ji pereyan didin grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê ve da ku wan razî bikin û xwe ji kiryarên wan biparêzin. Her wiha û li gorî jêderan ku berî çend rojan li gundê Eldebs li Rojavayê bajarokê Têltemrê li gundewarê Hesekê grûpên çekdarên bi ser Tirkiyê ve êrişî wî gundî kirin û mal û milkên xelkê talan kirin. Nehê cotmeha borî, ev roja êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Êş û azarên xelkê li her yek ji bajarên Serêkanî û Girêspî dest pê kirin ku di encama êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê derdora 300,000 ji welatiyên deverê derbeder bûn û beşek li dibistanan bicîbûn û zehmetiyê di jiyana xwe de dibînin û yên biryar dan li ser mal û milkên xwe bimînin niha ji ber kiryarên grûpên çekdar rehetî xwenîzîkê dil û hişê wan nake.